Merheba zarokno. Zarokno, îro mêvanekî me hêja heye. Em dixwazin te nas bikin. Navê min Hesen e û ez şenoger im. Hesen tu bi xêr hatî bernama me. Em ê îro bi hev re çîrokek bibêjin. Merheba Hesen, tu dîsa bi xêr hatî. Wek Rabia jî got em îro dîsa çîrokek bijin ji bo zarokan. Navê çîroka me îro Mişkê û Pîsika Xezalê ye. Heke hûn jî amade bin em dest pê kin. Li gundekî malek hebû. Navê kevaniya malê Xezal bû. Xezal pisîkek xwe didikir. Ji ber ku mala Xezalê de mişkek hebû. Pisîk dikir, nedikir nedikarî mişk bigire. Lewra mişk gelekî biaqil bû. Mişkê diwarê mala Xezalê tev qul qul kiribû. Diket nav nan û zexireyên Xezalê, diket, diçû, dihat, tev perîşan dikir, tar û mar dikir. Xezal ji ber vê rewşê wisa diqexirî, wisa hêrs dibû. Rojekê Xezal êdî ji vê rewşê pir bêhnteng bû. Ne Xezalê ne jî pişika wê nikaribû wê mişkê bigirin. Rojekê Xezal fikirî û got. Pîsika bêxîret! Bêjê Xezalê! Heke tu heta sê çar rojan wê mişkê bigirî, bigirî. Heke te negirt ez te bajime derve. Baş e, ez keyfa xwe nagirim. Tu nikarî bigirî, ez ê çawa bigirim? Êh, êy din zanim. Tu çi dikî bike heta sê yan çar rojan wê mişkê bigire. Pisik difikire, difikire, nizane çawa wê mişkê bigire. Daviyê fêlek tê hişa wê. Hinek nanê hiş dilde û diçe ber deriyê qula mişkê, dibêje. Mişko, mişko. Pişo, pişo. Mişko, mişko. Ka bêje, pişo, pişo. Mişko, mişko. De bêje pişo, pişo, tê çi bêjî êdî? Ka were mişkê delal, min ji te re nanê hişk aniye. Eh de bawo, ji bo çopek nanê hişk ez ê niha rabim werim ber derê. Na, na, sipas. Ji xwe ciyê me rehet e. Ez ji xwe her roj, her roj, her roj, her roj nanê hişk dixwim. Heke tu pir dixwazî nanê hişk dane ber derê min, Ez ê sibê yan jî di sibê hildim wî nanê bixwim. Pisik nanê hişk didane ber derî û wir diçe. Di demek şûnda disa tê ber qulê û gazî dike. Mişko mişko. Hale bê pişo pişo. Ka were mişko mişko. Na, na wele naymê, bêje. Miştere gwîz behîvanî ye. Were were bixwe. Na na, sipas dikim. Ji kerema xwe re wanin bav ji hundir. Ez îro wer westiyame, wer westiyame ji hal de ketime. Qe nikarim ji dewsa xwe re bim. Pisik neçar dîmine. Gûz behîvan dawêje hundir, ji vir diçe. Lê belê miş qet dernakeve. Di sê rojan rewş wisa berdewam dike. Pisik disa diçe ber dêriya qula mişkê û gazî dike. Mişko mişko. Pişo pişo. Mişko mişko. Hal nebe pişo pişo, de bêje. Kerem ke mişke delal, miştere nîsk, savar, birînc, goşt anî. Êdî bes e, were bixwe. Wah! Wî baş e, sipas dikim. Eh, lê ji kerema xwe re tu dikarî wana birjînî ber derê? Demek ku ez vala bûm ez ê werim wana hildim. Niha gelek karê me ez nikarim werim. Pisik êdî diweste û hêrs jî dibe. Lê tiştekî nabêje. Disa bi zimanekî şîrîn. Mişkê re diaxive. Van tiştên ku dîne disa dirijine ber dêrê û diçe. Roja dawî pisik radibe û hinek penêrî dihilde disa diçe ber dêrê mişkê û gazî dike. Mişko. Kerem ke pişo. Min ji te re peynîrê mezin aniye. Û ewa ye devê deriyê te ye. Heke tu derkevî tu vê peynîrê bênkî Ez ê vî pênirê bidim te. Hevalê pisîk, ez niha difikirim. Ev pênirê ku te aniye gelek mezin e, lê navbera min û pênir pir hindik e. Teqez di vî karî de fêl û fenek heye. Ez niha nayimê. Ji kerema xwe re tu niha here û her roj têra min nan, xwarin, zexîre bîne birjîne ber deriyê min. Û. Here ji Xezalê re silavê min bêje. Bêje Mişko gotiye. Heke ew dibêje belê, ez jî dibêjim belê ji bo min jî baş e. Heke wisa be ne serê wî diêşê, ne serê te diêşê û ne jî yê min diêşê. Ji kerema xwe re te hinekî penêr jî anîbû. Ca wan penêra bavêje ber deriyê min, ez ê paşî wiya bikişînim hundir. Te bimîne ser xêr û xweşiyê, ez bimînim ser xêr û xweşiyê û Guhdarvan jî bibînin di nav kêfxweşiyê de. Zarokno, îro jî çîroka me qediya. Belê, em ji bo keda Hasan gelekî spas dikin. Zarokno, heta çîrokek nê ji xwe baş binêrin. Dem baş. Dem baş. Dem baş.